عينين من îşev بêqerar جîبوه yara demsaz. Dixwaze bigirî binalîne, dixwaze bibîne rûyê. Cihê civata hevalan tenê bi tenê man. Bihara evîna min de, tenê kulîlkek bûyî. Gulala sora Bihara baxçeyê eşqa min bûyî. Biryar be heta roja dimînim bibîranîna te bijîm. Çavnêriya rojekê dibim ku carekî te bibînim. Eger dipirsî li halê min perîşan ji bo dîtina te. Eger dipirsî li vî dilê min perîşan ji bo dîtina te. Bihara evîna min çû, çi dibe ku vegere. Dil perîşan, serê min gêj yara dela. Loma serxweşbûna min ji min re ji şariyê xweştir e. Ev xiraba ku hişyariyê serxweşiyê re xweştir e di şevên bête de. Stêk jî vedirine. Bilbilê dî li ser gula xwe naxwîne. Çawa qederek bû ez û tu ji hev dûr ketin. Mîna du stêrkên li ezmanan cuda bûn her roj la soya çavê min dibihûrî. Niha tenê xeyalên kelê min dimînim. Dilê min, cana mergê min, roja mergê min.